Peyva ku hatiye avatarkirî. Paşgeha me çi dibe bila bibe, divê em ji dil da bawer bikin ku Xudan Îsa Mesîh Kurê Xwedê ye, da ku jiyana herheyî mîras bistînin. Hevoka serekê di vê prensîpê de ew e ku paşgeha me çi dibe bila bibe û li em ê bibînin ku Îsa di hevpeyvîna xwe ya bi jina Samêrî ya li ser bîrê re ew çi bike. Lê pir girîng e ku li gorî ronahî û paşgeha ku Îsa bi rastî çêkirî ye di hevpeyvîna xwe de bi Nîqodîmos re em li ser vê rewşê bisekinin. Ji ber vê yekê ez ê çend mijarên girîng pêşkeşî we bikim ku cudahiya paşgeha di navbera jina Samêrî û Nîqodîmos de nîşan didim û ya ku vê prensîpê zelal dike û ramana paşgeha çi dibe bila bibe tekez dike, Nîqodîmos cihûyekî pir dîndar bû û jinekî Samîrî bû û diviya ku cihûwan bi wê re mijûl nebûna. Cihûdakî din Nîqodîmos ji bo parastina şerîeta Mûsa bi hemû hûrgiliyên wê ve girêdayî bû. Lê jina Samêrî pênc caran zewicî bû û di wê demê de bi zilamekî ku ne mêrê wê bû re dijiya û bê guman nêrîna cihûwên dîndar û serokên cihûwan li ser mijara zinayê li gorî zagonên peymana kevn. Cudahiyekî din, Nîqodîmos zilamekî pir xwende bû lê bê guman jinek nexwende bû. Di vê aliyê de pîranîna jiyan de di wê demê de Nexwandabûn, ev ne tenê ji bo jinan bû lê ji bo Bitros û Yaqûb û Yuhenne jî derbas dibû. Ew ne xwandabûn mîna rêberên dîndar yanî mîna Nîqodîmos yê ku endamê encûmena şêwirmendan bû. Cihûdekî din, Nîqodîmos di nav hevalên xwe de zilamek pir girîng bû lê jinek ji hêla civakê de û ji hêla mirovên ku di nav wan de dijiya gelek caran dihat redkirin. Wên nakokiyên hişk dibînin, rast e. Û Yuhenna mebesta wî ev bû ku ger du çîrokan li pey hev bibêje, ji bo ku vê prensîpê paşgehe me çi dibe bila bibe. Ji me re şirove bike. Paşgeha me çi dibe bila bibe, em hewcedarîn ku bi Îsa Mesîh bawer bikin. Paşgeha me çi bibe bila bibe, em dikarin bi Îsa Mesîh bawer bikin û jiyana herheyî mîras bistînin. Lê sedemek din heye hişk ku Yuhenna çîroka jina Samirî tomar bike, beriya vê rewşê gava ku Îsa ji hostanê derket bi sedema ku li wir alozî hebû û çû Jelîlê, ne nexweşiyekî nîşan da û got ku ew bi îhtîmalekî mezin gava ku ji Oreşelîmê derketin, ew di çemê Urdunê de re derbas bûn Sameriyê û ji wir çûn Nasiriyê û ji wir hatine Celîlê ku tê de wî keremata yekemîn çêtir û piştî wê ew çûn Kefernehûmê. Û li wir bi cih bû. Lê di vê demê de em dibînin ku ew vegeriya herêma Oreşelîmê. Ma ev yek çendek berê dît gava ku Nîqodîmos yekî ji serokên Cihûwan dît, lê em dixwînin ku divê bû ew di Sameriyê re derbas dibû. Di peyva pîroz de bi eşkere hatiye nivîsandin ku Îsa divê bû di Sameriyê re bimeşiya, ev tê wê wataya ku di nav Devera ku Cihû qet têra derbas nedibûn, ew ê derbas bibûwa û ez bawer dikim ku Îsa di hakîmiyetiya xwe de hilbijard ku û vê tiştî di vê demê de bike. Û çi bû? Wî li ser bîrê jinekê dît û av jê xwest ku ew vexe. Ev li cem bîra Yaqûb bû, ji Soxara ve nêzîk bû û tevlîheviya ku jinek tê de bû, em bibînin wiha hatiye nivîsandin. Jinik Samêrî jê re got, Ma tu çawa ji min avê dixwazê ku tu vexwe, tu Cihû yî û ez jî jinek Samêrî me. Û Yuhenna şirove dike û dibêje, Ji ber ku Cihû bi Samêriyan re mijûl nebin, berî her tiştî jinê û Samêrî ye. Gava ku Îsa ava zindî pêşkeşî wê kir, em bala xwe bidinê ku bersîvên wê guman wê ya dudmar nîşan didin. Îsa bersîv da û jê re got, Ger tu diyariya Xwedê bizanîba û ew kî ye ku ji te re dibêje, Bide min ez vexwim, tê ye ji bixwesta û wî ji ava zindî yê bida te, lê dîsa jî di gotinên wê de ti naskirin hebû, ew ji armancên wî bê guman bû, tu çima bi min re dipeyive û ez jinik im, tu çi dixwazê? Loma gava Îsa jê re got ku ew dikarê ava zindî bide wê, wê jê re got, Ez benî ne qedûsê te heye û bîr kûr e, ma te ava zindî ji ku aniye? Wê tu naskirin di gotinên wê de dîtiye, tu li ser çi diaxive, mebesta te çi ye? Û berdewam dike, ma tu ji bavê me Yaqûb mezintir e yê ku bîr da me û bi xwe û zarên xwe û pezê xwe ve jê vexwin. Tiştê ku li vir çêbû ev e ku Îsa jê re got, Tu yê jarek din tî bibe ger tu bîrê bivexe û li bav wî av ji we re heye. Ger vexê qet carek din tî nabe. Û li vir bersîvek dinazirîk heye din, jinekî jê ra got, Ez benî vê avê bide min da ku ez tî nebim û neyêm vir û venexwem. Ji ber ku rê dirêj e û ji bo te avê hûn e çimkî bîr li girîkê çi ye, Lê tevî ku wê xwe zane dîdît, wê fêm nekiribû çi diqewîme, lê paşê bala wê kişand dema ku wî jê re got, Here mêrê xwe hûne û wê jê re got, Mêrê min tune ye. Û wî jê re got, Rast e, pênc mêrên te hebûn, yê ku niha bi te re ye ne mêrê te ye. Piştî van gotinan rengê diyalogê jî ji nişka ve hat guhertin, bi yek ser hat guhertin, jinekê jê re got, Ez benî ez dibînim ku tu pêxember, bavên kalên me li vê çiyayê îbadet kirine û win jî dibêjin li Oreşelîmê cihek heye divê ku tê de secde bê kirin. Êdî wê wetayê ku ew ji ava zindî vexi fêm kir. An jî bi kêmanî wê dixwest bêtir fêm bike. Çimkî xuya ye ku mebesta wî ne ava bîrê bû îcar Îsa jî ji wê re diyar kir ku ew kî ye. Û em reaksiyona wê dibînin, jinekê dev ji cêra yê xwe berda û çû bajar û ji milet ra got, Werin zilamekî bibînin ku hemû tiştên min kirine ji min ra gotin, ma gelo ev Mesîh be? Semeriyan bi taybetî peymana kevin û pênc esfarên Mûsa fêm kiribûn. Jina Samerî bi hîn pêxembertiyên peymana kevin ra zanîbû, êdî wê dest pê kir ku fêm bike ku bifikire. Bala xwe bidine ku êdî baweriya wê mezintir dibe û zanînbûna wê jî zêdetir dibe. Ma dibe ku ev Mesîh be. Pirtûk temam dike û dibêje, Ji bajar derketin û hatin ba wî, çîroka wê pir belkeş bû. Xelk çûn ba Îsa û bêguman Îsa rastiya ku jinekê re gotibû ji wan re got, Lê bala xwe bidin ka wan çi got û ez difikirim ku ev yek baweriya xilaskar nîşan dide. Ne tenê ji hêla jinekê ve lê di tecriba hevdîtina wan ya bi Îsa re jî. Em bi hev re dixwînin, wan ji jinekê re gotin, Em ne ji ber gotinên te bawer dikin, çimkî me bihîstiye û em dizanin ku bi rastî ev Mesîh e, Xilaskarê dinyayê ye. Û hev îtîrafa ji me re diyar dike ku bi îhtîmalekî gava em vegerin bajar, di navberî wê û helqê du diyalogekî dirêj hat çêkirin. Wê ji wan re pir gotin kirin û gava ku ew ji ber şahîdiya wê hat ba Îsa an bi kêmanî bi sedema îtîrafa wê gava got, Ma dibe ku ev Mesîh be. Bi Îsa re hevdîtin çêkirin û bawer kirin. Ez bawer dikim ku Yûhenna dixwest ku em bizanibin wan bi Mesîh bawer kirin wek xilaskarê dinyayê. Pirs ji bo ramankirin û bikaranînê. Çi dersên din yên ruhanî em dikarin ji vê çîroka bi hêz hîn bînin? Ya yekemîn em dîsa prensîpê binirxînin, paşgeha me çi bibê bila bibe, jîhû yan samerî, xizan yan dewlemend, xwenda yan nexwende, li ba me zanikbûnekî kûr yan hindik yan bi yek jar zanîna me tune be, paşgeha çi dibe bila bibe, divê ku em bi dilsozî bawer bikin ku Îsa Mesîh ew e Kurê Xwedê yê ji bo me jiyan herheyî bistînin, ji bo vê yekê jî Yuhenna hilbijart ku her du çîrokan li pey hev bibêje. Ji bo zelalkirina cudahiya peşgehê pirs bo rastî ev e. Dersên din yên ku em dikarin hîn bibînin çi ne û rastî ji gelek ders tê de hene. Yekemîn danûstandin bi bandor bi yên din re, Îsa ji me re mînakekî mezin da ku em bi kesên din re danûstandin bi bandor çêbikin. Pêdivîya duyemîn ew e ku em fanatîzmê ê derbas bin, ev yek ji wan tiştan bû ku wî hewl da ku şagirtên xwe hîn bike. Ji ber ku tenê ew bi jinekê re dipeyivî, guman cê dikirin û Îsa dixwest ku şagirtên xwe bizanibin ku ew hatiye ji tevahî cîhanê re, ji ber ku wan hê ji vî yekî bawer nedikirin. Pêdiviya sêyemîn ew e ku îbadeta rast. Û ev mijarek e ku em ê kar bin hîn bibin. Lê li dawiya gotinên me de li ser vê prensîpê em dibînin ku çiqas em dikarin li ser danûstandina hîn bibin di van dêr di çîrokan de em du kes cuda dibînin. Nîqodîmos cihûyekî dîndar bû û wî teolojîk xwendibû, ew xwediyê zanînekî derûnî bû, mezin û xurt bû û gava hat ba Îsa û jê re got, Tu sedisekî mamosteyê ji ba Xwedê. Ji ber ku tu kes nikarê ew kerematan ku tu çêdike çêdike di wê kêlîkê de di navbera wan de di derbarê teolojî û peymana kevin de diyalogekî pir bilind çêbû. Û Nîqodîmos rêberekî Cihû bû, ji ber vê yekê ez deyf wan dikim bi îdîajolîbûnekê duyemîn. Û dû re Îsa jê re got, Nîqodîmos, tu ji wan re mamoste yî û tu nizanî ku mirov ji bo we îdayîk bibe tu çi wata ye? Û Îsa dest pê kir ku bi wî re bimeşe û pê bide fêmkirin û jê xela ku Nîqodîmos lê re wistebû û rengekî ku ew bi difikirî dest pê kir. Lê aliyê din em jinekî li ser bîrê dibînin, lê ba wê çi pasgeha teolojîk tune bû, ew tenê hatiye bo avê bînê û bi îhtîmalekî pir mezin ku di bajar de di nav û dengê wê de nebaşî derketibû. Ew pênc caran zewicî bû û niha bi zilamekî ku ne mêrê wê ye re dijî. Îsa çi kir? Ji cihê goleyê dest pê dike û pêdeviya wê bi rast li ava bîrê hebû, loma jî wî ji vê nuqteyê dest pê wê re pê kir, jê re got, Bide min, ez vexwim. Û ji kavokê bi min da, Ez vexwim. Axaftin ji ser ava ji bîrê diçe ser ava zindî ya ku wî dikarî bide wê û ew dîsa tî nabe. Di danastandina de ev prensîpekî pir baş e. Pir girîng e gava ku em mizgîniya Îsa an heta namayekî alîkar ji kesekî bawermend re parve dikin. Ku em ji xala ku ev kes lê radewestê dest pê dikin û em wî ji xala ku wî eleqedar dike û bala wî dişîne ber bi hewcedariya ku ew hewce dike ku li ser Xwedê bibihîsîne ev bes tenê pewandewiya bi pandor re vedike lê gelek tegehên din em dikarin ji heman beşê fêr bibin û ew yekjimariya peyva Xwedê ye.